Nes amroz gedaşı Çaskamı tambum be çam pekıt pagvas Yerden kum sevulu amper kudatvas Gavki kaykadan şenernen lakvas Duka sukamanas haveş gedaşı Duka sukamanas haveş gedaşı. Bernameya taybet. Hevseroka Konseya Rêveber a KCK Besê Hozat bû mêvana bernameya taybet ya Medya Haber. Besê Hozat qonaxa duyemîn ya pêngava ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî û encamên hilbijartinên 31 Adarê, polîtîka û trafîka dîplomasiya Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 22 Nîsanê 2024 duşem li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Gudarnîja li Bagokê piştî qedexeya waletiyê qadên bejayî têne bombekirin û dengê çekan bilind dibe. Waletiya Mêrdînê li gundên Xirabê Mişka, Marînê, Badibê, Qutbî û Sîderî yên li kontara Çiyayê Bagokê heta 15 rojan herêma wekî herêma taybet a ewlehiyê îlan kir. Waletiya dewleta Tirk a dagirker bi daxuyaniyê diyar kir ku qedexe di 22 Nîsanê ango îro dest pê kiriye û heta şeşê Guranê wê bidome. Piştî ku walîtiyê herêm ji çûn û hatinê re qedexe kir, dengê bombeyan li herêmê bilind dibe. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin, balafirên şer li gundên Dora Kevir, Dora Koçek û Kevirê Reş û herêmên ku goristanên PKK yan lê ne, bombe barandin. Dîsa li herêma gundê Xirabê Mişka dengê çekan hat bihîstin. Ji ber balafirên şer herêmê bombe dikin û dengê çekan bilind dibe, welatî nikarin ji malê xwe derkevin. Gundiyan anî ziman ku li herêmê şer dest pê kiriye. Ev şer ne şerê rêxistinekê ye. Şerê neteweyê Kurd e. Rast e. Dijmin berê dixwaze PKK tasfiye bike. Lê vêkira dixwaze şoreşa Rojava tasfiye bike, Başûrê Kurdistan dagir bike, Kerkûk ji Başûrê Kurdistan qut bike û tevayî destkeftên gelê me ji holê rake. Ev êrişekî wisayî dijwar e. Heman demî dixwaze di va êrişe pêşeroja gelan, pêşeroja gelê Ereb, gelê Tirk bi xwe tarî bike. Ger ku siyasetmedarek va heqîqetê nebîne, ew ya kor e ya jî naxwaze bibîne. Hîro zulmê dagirkeriya Tirkiyê ya li Îmralê dibe ya li Cizra Botanê çêbûyî li Bakurê Kurdistanê pêş dikeve. Ku yek nebîne ev ya vîjdansizek e ya jî yekî kor e. Hîro anha li Efrînê çeteyên El Qaîde û dagirkeriya Tirkiyê kerameta Kurd dilîzine, zilma mezin dikine, paqijiya miletî pêş dixine. Ger ku yek vê nebîne ew vîjdansizekî mezin e an jî korek e. Li Kurdistanê her siyasetvanek. Belê gudanê ja li Kurdistanê hewldanên dagirkeriyê berdewam dikin. Dagirkeriya Erdogan dewleta Tirk a dagirker serdanên wê bi vê armancê didomin. Erdogan îro li Iraqê ye, piştre jî wê biçe Hewlêrê. Ew axaftina niha wekî bi kurtayî we meşand di demên cuda de Fermandarê Biryargeha Navenda Parastina Gel ya Murat Karayilan bû. Serokkomarê Iraqê bi şefê faşîst Erdogan re hev li hev civiyan. Şefê faşîst Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan danê vê sibehê gihîşte Bexda û ji aliyê Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî ve hat pêşwazîkirin. Li gor daxuyaniyeke ji hikûmeta Iraqê, Serokkomarê Iraqê di van di beriya ku ev nûçe were amadekirin bi çend kêliyan bi Erdogan re di civînê de bû hê jî berdewam dike. Tê gotin wê rojeva sereke ya civînên Erdogan ên bi rayedarên Iraqê re dosyaya avê, ewlekarî, projeya riya pêşketinê, rewşa herêmê û dijberiya dij Tevgera Azadiya Kurdistanê be. Tê payîn Erdogan piştî Serokkomarê Iraqê bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî re jî bicive, bi rojan e li Herêma Kurdistan û Iraqê li dijî serdana Erdogan ya ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê jî çalakî berdewam dikin û nerazîbûn tên nîşandan. Îro jî li meydana Tehrîrê ya Bexda li dijî serdana Erdogan û êrîşên dewleta Tirk a dagirker û gelek deverên din yên Başûrê Kurdistanê çalakî hatin lidarxistin bi heman awayî li Rojavayê Kurdistanê jî li bi dehan navendan meşên protestoyî pêk hatin li dijî vê serdana Erdogan û operasyonên li hemberî gerîlayên Kurdistanê. Li di serî de li Qamişlo û Kobanê li gelek navendan bi hezaran kes herikîn qadan. Çalakiya Qamişlo ji aliyê Însiyatîfa Gel ve hate organîzekirin. Xelkê Qamişlo li çerxerêya Sunî li hev kom bûn û bi û ber bi çerxerêya Şehîd Rûbar ve meşiyan. Piştî meşê li ser navê girseyê hevserokan axaftin kirin. Şênên herêma Kobanê jî li qada Jina Azad kom bûn û li vê derê çalakiya xwe li dar xistin. Piştî meşê li ser navê girseyê Mistefa Êto axivî. Pêkhateyên herêma Dêrik, Çilaxa, Dirbêsiyê, Tilbirakê, Eyna Îsa û Minbicê jî li dijî terora dewleta Tirk li qadan bûn. Tirkiyê de jiyan dikin, rastiya akp, MHP va hikûmeta faşist baş nas dikin û herî dawî Dixwaze têkçûna xwe û komkujiya xwe û feşela xwe yî siyasî di hundirê Tirkiye Bakurê Kurdistanê de bisitirîne. Gerîlayên qehreman şoreşgerên netewî ne, xwedî mîrasekî şoreşgerî cîhanî ne. Bi navê serkêşiya misilmantiyê diaxivin. Xwe dikin serwer û pêşîvan û pêşkêşê misilmana û sultanê misilmana wekî Erdogan, îro em kesê wilo dibînin, tersê vî rêbazê xwedayî di nav civaka misilman de bi kar tînin. Du cûreyê insana hene, jiyan dikin ser rûyê vê dinyayê û karin xwe bikin pêşîvan. Yek jê li ser nakokiyê civakê xwe bilind dikin, yek jê li ser. Hevgirtin û biratî û avakirina rihê hevgirtin û biratiyê xwe ava dikin. Yê me wek şîar, wek sembol em dibêjin biratiya gelan, em dibêjin em hev bigirin, em dibêjin em tev de bi hev re bira bin, em dibêjin em tev de bi hev re maf, Bi erk bi hev re jiyan bikin ser vê axê, em zemînekî ava bikin em hemû kes tê de xwe bibînê wek bira, wek însan, hebûna xwe tê de îsbat dike, lê belê yê weke dewleta Tirk, rejîma dewleta Tirk Erdogan, ew jî xwe li ser nakokiyê ku derdixê di navbera gel û mileta û bira de, Xwe ava dike û hebûna xwe di wê de dibîne. Berdevka Dem Partî Ayşegül Dogan got di serî de tecrîd em ê berxwedana li her deverê mezintir bikin. Piştî hilbijartinên Sûyekê Adarê Desteya Rêveberiya Navendî û Meclîsa Giştî ya Dem Partî li hev civiya. Berdevka Dem Partî Ayşegül Dogan têkildarî naverok û encamên civînê civîna çapemeniyê li dar xist. Pêşî bi wesîleya Roja Rojnamevaniya Kurd ev roj li kedkarên çapemenî hemûyan pîroz kir. Ayşegül Dogan. Destnîşan kir ku ew ji bo siyaseta xwe ya dema nû diyar bikin li hev civiyane û got di hilbijartinên Sûyekê Adarê de encameke girîng hat lidarxistin. Dem Partî tevî hîle û sextekariyan hemûyan jî 78 şaredarî bi dest xistin. Gelê Kurd bi sekneke rûmet îradeya xwe li dijî qeyûmên diz û talanker nîşan da. Bloka desthilatdariya heyî mezin winda kir. Bi van a encaman carek din hat diyarkirin ku Dem Partî hêviya hemû gelên Tirkiyê ye. Bê Dem Partî tu çareserî ne mimkun e. Ayşegül Dogan da zanîn ku ji bo çareseriya pirsa Kurd divê gavê nû bêne avêtin û got, Bi tecrîda li Îmraliyê vîna tevahî beşên civakê yên li ber xwe didin tune tê hesibandin. Gelê me li qadên 8 Adarê di Newrozê de di hilbijartinê de peyameke zelal dan, gotin em tecrîdê qebûl nakin û doza azadiya Birêz Ocalan kirin. Desthilata AKP-MHP'ê di tecrîda li dijî Birêz Ocalan de israr dike. Di serî de tecrîd li dijî her cure êrîşên li ser civakê em ê berxwedana li her qadê mezintir bikin. Divê hêzên demokrasiyê jî hemû raya giştî li dijî tecrîdê xwedî helwest bin. Berdevka dem Partî Ayşe Gul diyar kir ku pêvajoya nû de ew ê li ser kêmasiyên xwe baş bisekinin û riya sêyemîn ya siyasetê ji nû ve bihûnin. Parêzer Cemal Demîr ku heşt caran çûye Îmraliyê, got tecrîda li Îmrali wê bi têkoşîna hevpar ji holê rabe. Girtiyên siyasî ku çalakiya xwe ya greva birçîbûnê bi ji 27 mijdarê de domandin, ji çarê Nîsanê ve jî bi rengê boykotkirina dadgeh û hevdîtinên bi malbatan û bi telefonan didomînin. Çalakiya girtiyan ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan, Ocalan e. Endamên Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, OHD, Cemal Demîr ku di navbera salên 2008, 2011 de di girtîgeha Îmraliyê de heft caran bi Abdullah Ocalan re hevdîtin pêk aniye, bi li ser tecrîda giran axivî. Demîr da zanîn ku tu mînakên tecrîda li Îmraliyê li cihekî din tune ye. Got, Bêedaletî, keyfiyet û hovîtî li girtîgeha Îmrali bûye şêwazekî rêvebirinê, ji ber wê derdorên hiqûqê jê re dibêjin çalereşa hiqûqê lewma pergala giravê, pergaleke ku hiqûq daqurtandiye. Demîr bal kişand ser çalakiyên ji bo azadiya Ocalan tên lidarxistin û got di mijara çareseriya Kurd de helbet divê kesên muxatab jî di şert û mercên wekhev û azade bin. Li aliyekî Tirkiye li aliyê din Abdullah Ocalan hebe, li dora maseyê divê wekhevî û azadî hebe. Tirkiye xwe nade aliyê çareseriyê û di Rojhilata Navîn de dibe sedema mirinan. Lewma gelek derdor çalakiyan li dar dixin. Çalakiya greva birçîbûnê, çalakiyên Nobeta Edaletê, çalakiyên Meşa Azadiyê di vê çarçoveyê de hatin lidarxistin. Her sê çalakî jî deng vedan. Parêzer Demîr got, Têkoşîna hevpar ya gelan wê bandoreke erênî li ser çareseriya pirsgirêka Kurd bike û wiha pê de çû, Têkoşîna hevpar dê sepana faşîzane û derveyî hiqûqê ya tecrîdê jî ji holê rake. Wê Nobeta Edaletê, Meşa Azadiyê û çalakiyên bêîtaatiya sivîl mijarê bêhtir têxin rojeva cîhanê. Li aliyê din divê têkiliyên dîplomasiyê yên navnetewî bêne pêşxistin û ji bo di meclîs û parlamentoyan de were nîqaşkirin divê bêhtir xebat were kirin. Li Swîsre atolyeya jineolojiya bi navê Jin û Rêbertî pêk tê. Komîteya Jineolojiya Yekîtiya Jinên Kurd a Swîsre YJKS 21 30 Nîsanê de wê li bajarên Aragua, Zurîh, Sengalen, Luzern, Lozan, Cenewre û Winterthur ên Swîsre bi ser navê Jin û Rêbertî xebatên atolyeyê bimeşîne. Di atolyeyê de girîngiya fikir û ramana Rêber Ocalan a ji bo jinan, divê di jiyana jinan de çi bên guhertin têne nirxandin. Yekem xebata atolyeyê ji aliyê Komîteya Jineolojiya Swîsre û Meclîsa Jinan ya Rojbîn ya Aragua li Navenda Civaka Kurd ya Demokratîk ya li Luzernê. Biborin li Lenzburgê hat kirin. Rêvebera Xebata Atolyeyê Nora Merino got, Sedemê ku em vê çalakiyê di meha Nîsanê de dikin ew e ku Rêber Apo di vê meha Nîsanê de ji dayik bûye. Ya esas me xwest xebata rêbertiyê û jin bibe rojeva bingehîn ya vê mehê. Ji her demenî jin dikarin di xebatên atolyeyê de cihê xwe bigirin. Em dixwazin nîşan bidin ku di jiyana her jinekê de rêbertî tê çi wateyê û di jiyana wan de çi tişt guhertiye. Derbarê Abdullah Öcalan de pirtûkeke nû Öcalan Rêwitiya Têkoşînê. Dar El Mehrûsa ya Misirê bi sernavê Abdullah Ocalan, Têkoşîna ku li hember zehmetiyan û afirêneriya rewşenbîrî ku dîwaran derbas dike, pirtûkeke nû weşand. Destpêka pirtûkê de şehîdên Hûn nikarin roja me tarî bikin, Şehîd Ezîz Ereb û 12 şehîdên şerê qehremaniya Ruh El Şeqif hatine bibîranîn. Pirtûk ji şeş beşan pêk tê, bi taybetî behsa jiyan û têkoşîna fikrî ya Rêber Ocalan tê kirin. Di pirtûkê de têkoşîn û berxwedana Rêber Ocalan ya li Girava Îmralı û biyografiya wî, têkoşîna ji zarokatiyê heta bi serdema komployê hatiye vegotin. Komplo jî wekî planekî piralî hatiye nirxandin û tê gotin, komplo bi pêşengiya cia û Mossada Siyonîst hate pêkanîn û Rêber Ocalan dîl hat girtin û radestî Tirkiyê hat kirin. Armanca komployê jî ew bû ku gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn di şexsê Rêber Ocalan de dîl bigirin. Di beşa duyemîn ya pirtûkê de li ser kiryarên dewleta Tirk ên li dijî qanûnên navneteweyî û peymanên mafê mirovan hatiye rawestîn. Di beşa sêyemîn de hem projeya fikrî û felsefî ya Abdullah Ocalan hem têgiha jina azad, civaka demokratîk û gelek aliyên din hatine nirxandin. Di beşa çaran de jî lêkolînên li ser komployê û pêşkêşkirina amûr, welat, çarçove û rewşên ku pêk hatine ku heta îro dewam dike hatiye nirxandin. Di beşa pêncemîn ya pirtûkê de netewayê demokratîk û çareseriya pirsgirêka Kurd û gelê Ereb hatiye nirxandin. Di beşa dawî de jî hevpeyvîna bi hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik re cih girtiye. Cemîl Bayik qala riya têkoşîna Abdullah Ocalan, fikir û felsefeya wî dike û raporên salane yên Buroya Hiqûqê ya Sedsalê jî di dawiya pirtûkê de cih girtine. Yekitiya Ragihandina Azad YRA bi boneya 22 Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî li ser malpera xwe peyamek weşand. Di peyamê de hat gotin, Tevgera Azadiyê di salên xwe yên destpêkê de jî pêşxistina ragihandina azad wekî bingeha pêşxistina têkoşîna azadiyê esas girt. Li ser bingeha wê jî bi dehan saziyên ragihandinê ku ji rojnameya Serxwebûn dest pê kir hatin pêşxistin, li parçeyên din ên Kurdistanê jî partî û tevgerên Kurdan li ser şopa Rojnameya Kurdistan dest bi xebatên çapemeniyê kir. Di dawiya peyamê de şehîdên çapemeniyê hatin bibîranîn û hat gotin bi vê boneyê jî gerek hemû hemû hevalên me yên rojnamevan di kîjan saziyê de bixebitin bila bixebitin li ser hêvî û oxira wan bibin dengê demokrasiya civakî û li ser wî esasî têkoşîna xwe pêk bînin. DFG û YRJ jî bi boneya 22 Nîsanê daxuyanî dan. Komeleya Rojnamevanên Dîcle Firatê salvegera Rojnamevaniya Kurdistanê pîroz kir got, Rêwitiya Rojnamegeriya Kurdî 126 sal beriya niha 22 Nîsana 1898 an de ji aliyê Miqdad Midhat Bedirxan ve hate destpêkirin. Dîsa jî rojnamevanên berê DFG'ê got, Rojnamevanên ku li ser şopa heqîqetê meşiyan bi feraseta 22 Nîsanê roja rojnamevaniya Kurd bûne nasnameya lêgerîna heqîqet û serkeftinê. Yekitiya Ragihandina Jinan YRJ jî bi daxuyaniyekê salvegera 26emîn ya roja rojnamevaniya Kurdî pîroz kir. Makbule Özer ya 81 salî careke din hat girtin. Yadê Makbule 2022 an de hatibû girtin, dewletê du sal û mehek cezayê hefsê lê birîbû. Makbule Özer ya 81 salî rastî kiryarên îşkenceyê tê. Makbule ji ber pirsgirêkên tenduristiyê ji aliyê Saziya Tiba Edlî ve 2022 an de hatibû berdan lê careke din bi biryara heman saziyê îro hate girtin. Li Edenê qeza çêbû. Li navçeya Qeraysalê ya Edenê dolmîşek kontrola xwe winda kir, qulipî û agir pê ket. Di qezayê de sê kesan jiyana xwe ji dest da, heft jê zarok, 18 kes jî birîndar bûn. Li Çînê lehî rabû, 11 kes winda ne, bi dehezaran kes hatin tehliyekirin. Guangdong ku bi paytexta Guangzhou re eyaleta herî dewlemend a herî qelebalix a welat e û sembola hêza hilberînê ya Çînê ye, ji roja pêncşemê ve di bin bandora barana tund de ye. Li gorî Ajansa Nûçeyan ya Çînê, piştî barana tund ku di rojên dawî de gelek herêmên Guangdongê bandor kirin, 11 kes winda ne. Li Ajansa Nûçeyan ya New Şîna jî ragihand ku zêdeyî 53,000 kes li eyaletê hatine tahliyekirin. Nûçeyê me yê.